بلی تماشاوانین من هیجان به برنامه تورنتاری لپیشبری ونه. اما وی هفته جی جاجی پولیتیکای شر تایبت بردوام بکن. کرم کن ام به هفته گهداری بکن. وکی کود سرهلدان و تفگرین برخودان این کردان ده تدیتن تاکتیک این شر تایبت ده تواهی دیرو که ده هاتنه بکارانین. شر دژگریلا، خیانت، تشهیرکردن، کمپلو، هفکاری و هر وکیدن تنه چند جوان ریبازانن. دولت ترکیه کو سرهلدان سروکین برخوادان تپسر کرد ده 24 ایلون 1925 ده مانیفستوی خوی شر تایبت به نوع قانون شرق اصلاحات درخست. پلان دکاره وکی سرگون کرن، پاسیفیکاسیون و تپسر کرن وره کرد کرن. وکی که جناو وان پلان انجیته فهم کرن، آرمانچ به پرورده کرن گله کرد سری تواندنا ویه. belge ku di sala 1925 de hate weşandin di pratikê de komployek bû. Ji komploya Tirkên spî vir ve hemû şêweyên mîrat û termînolojiyên têkildarî Kurdan, Kurdistanê û nasnameya Kurdî ji nişkê ve hatin qedexekirin û hewl hat dayîn ku ji holê werin rakirin. شر تایبت ایرو به وی آوای تیمشاندن. و یکی جی برای درفتن کو پیشکشی جواکی دکه برای تلویزیونه و برای برنامه نسر تلویزیونت که. وسایه کو و انسان جچره بکنن جبو چوی بگرن و بکیجان پیوان باخبن دیسا بکیجان زراوی و باخبن و چل خو بکن اف همو برای تلویزیونان تن دیار کرن. اف هموجی پلانسازی شر تایبت این سر جواکینه. جبر وی یکی دوی شر تایبت تنی وک شرکی دقادا لشکری ده تیمشاندن نه فهم کرن و نه نرخاندن. ناوی وی شره تیگه که لشکریه. لی ایرو دروژا مده شرکه کو هیزین دستلاتدار داگرکر جبو ماینده کنه دستلاتدارین خوال همبری همو جواکه ده همو قادان ده شغلینه. آرمانجا شر پسیکولوژیک جی اوه ریوه بنا زانبونه شکاندن و دیلگرتنا وینه باندور کرنه. شر تایبت جواک و جنان کو به تکوشین آزادی تیگیشتنه که نو یا جیانه به دست خستنه و سا به آوایی که پرالی هدف دگره.
Armanc afrandina civakeke ku nafikre, lêpirsî nake, darizandin nake, ji tiştên di qewme bêagahdar e, tenê ji bername û rêzefîlmên TVya agahdar e, weke wan difikre, xwedî lêgerîna jiyaneke weke wan e bê afrandin. Him rêzefîlmên ku ji hêla Tirkiye ve hatine çêkirin, him jî rêzefîlmên ku bi dublajên Hindî hatine çêkirin û di van salên dawî de bûne moda, hişê mirovan bêzar dike û bi tebahî ji eslê wan dûr dixe. Di van fîlm û rêzefîlman de jin wekî temaşevanên sereketê hilberandin û pêşxistin. Karakterên jin di van rêzefîlman de bi kesayetiyên herî şermezar têne nîşandan û rolên planker, komploger, derewîn, hîlekar û dist têne destnîşankirin. Tebahiya van rêzefîlman de jin weke kesayetên ku ji bo zilaman dikevin pêşbirkê, ji bo bi destxistina zilamek an jî milkek bi rêbazên herî kîret bi hev re şer dikin, ji hev hesûd û acizin, bi ti awayî nexwedî nirxên exlaqî ne têne dayîn. Ev rêzefîlm di heman demê de şerek li dijî jinan e. Zanist, têkoşîn, vejîn û berxwedana jinan her ku mezin dibe û bilind dibe, her ku di nav refên azadiyê de pêşengtiya jinan roj bi roj bihêztir dibe û pêş ve diçe, asta sepanên bi vê rengê jî hîn kurtir dibe. Di vê bandora şerê taybet û pergalê tenê bi cil, xwarin û tercîhên çêje ve sînordar neyêgirtin. Di bingeh de ji bo ferskirina şêwaza jiyan û nêzîkatiya xwe hewldanekî ye. Ji ber vê yekê girîng e ku li dijî êrişên topyekûn ên şerê taybet têkoşîneke topyekûn were dayîn. Bakurê Kurdistanê her tim stûna têkoşîna gelê Kurd bûye. Ji ber vê yekê polîtikayên şerê taybet ên ku ji bo bêdewletkirina Kurdan hatine sepandin, li vê herêmê zêdetir pêşketine. Bişaftina civakê tenê bi pîrejînkirina civakê gengaz bû. Ji ber vê yekê jinên Kurd hatin hedefgirtin. Armanc ew bû ku bi êrişên sîstematîk jinan bigirin bin destê xwe. ji Besê heta Zarîfe, ji Rindêxan heta Berîtan, ji Zîlanê heta Sara, tevgera berxwedana jinan di çavên dewleta Tirk de gefek girîng bû. Bi perspektîfa pêşî jinan bikujin ku ev îro bû slogana bingehîn a polîtikayên wê yên şer dewleta Tirk a bavik salar heta roja îro hebûna xwe domand.
Jin da asta herî bilind a tuntujiya civakî, siyasî, çandî, zayendî, fîzîkî, aborî û psîkolojîk de bi tundiya dêrûnî re rûbirû hatin hiştin. Mînak jinên ku birin qesrên Osmanî û ji nasname û çanda xwe hatin bêparkirin, bi plana şerq îslahatê ya ku bi berxwedana Dêrsimê re hat bicîhanîn, rastî heman polîtîkayên asîmîlasyonê hatin. Bingeha planê disiplîne. Di vê çarçoveyê de keçên Dêrsimê birin wargehên dewletê. Ji aliyê malbatên leşkerî ve hatin xwedîkirin. Ji xwe pêwîstiya veşartina vê jî nedîtine. Ev her du gavên vê planê feraseta bişeftinê jî dide dest. Van gavan yek ev e. Li deverên ku bi estê xwe tirkin, lê ber bi kurdbûnê ve diçin, an jî erebî axêvin, avakirina navendên civaka Tirkan, bi taybetî vekirina dibistanên keçan, ji bo jin biçin dibistana zêdekirina teşwîqê. Bi taybetî li Dêrsimê bi lezgînî vekirina dibistanên şevborîn û li van deran ji kurdbûnê rizgar kirin. Gava duyemîn jî ev e. Di nav Kurdên ku li bajarên Rojavayê Firatê dijîn de qedexekirina axaftina bi Kurdî, ji bo misogerkirina axaftina bi Tirkî ya jinan ceribandina her rêbazek. Çarenûsa gelek keçên Dêrsimê yên ku dibin vê siyasetê de dîl hatine girtin jî nayê zanîn. Belê temaşevanên me yên hêja em mîro jî hatin dawiya bernameya xwe ya torên tarî. Heya bernameyekî din bimînin di nav xeyr û xweşiyê de.